Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te guherê bi beşa fînala me heye ew ê îşev careke din bi hemû kelecaniya xwe bibe mêvanê mala we. Em binerin ew ê kî îşev bibe fînalîstê vê mehê. Memet bi xêr hatiyî. Nav xêrê da bî mamoste. Ez baş im spas hûn çawan in? Tu pir li benda vê rojê ma? Wellahî ez mam hinkî mamoste. Ka em dîsa bi kurt û kurmancî te nas bikin ji bo kesên ku li bernama te temaşe nekiribûn. Belê mamoste, navê min Memet, ji gundê Qemika, herêma Hevêda ya Pasûra Amedê me. Parêzer im, di Baroya Amedê dixebitim. 30 salî me û ji hevalê xwe re jî serkeftinê dixwazim. Em jî ji bo te serkeftinê dixwazin, bernameyeke têr kelecan be. Ehmed tu jî bi xêr hatiyî? Bi xêr re mamo. Em te jî nas bikin. Ji bo te ez te nas dikim û tu berê jî hatibû lê dibe ku îşev cara yekemîn Rast e. hinek temaşevanên me temaşe kiribin. Navê me Ehmed, paşnavê me Ulker. Ji Amedê me, ji Amedê Amedê dijîm. Xwendekarê civakzanî bûm. Min xelas nekiribû bû jî zanin. Belê. Ez îsal car jî pê re bixebitim. Îja îja ez ê xelas bikim. Tê xelas bikî. Îja bi xwe bawer im ez ê xelas bikim. Ji hev safî bibin. Erê bes ya. Wala wisa mamo. Em benda bernameyê gelek sekinîn. Wa. Kelejanî yanî êdî me temaşe kirin. Hevalê me gel me diyarin ka hûn kîngê ê di diya derdikevin. Wa wisa mirov bibe fînalîst divê mirov hinekî bisekine ne were? Were em jî. Baş e ji bo te hî serkeftinê dixwazin û Egîdê duyemîn ne were? Egîdê duyemîn ê ku bû egîdê yekemîn. Tu jî bi xêr hatiyî em te jî nas bikin. Navê gelek spas dikim. Navê min Agît ji navçeya Mêrdînê ji Midyadê me. Ev du sal e li Amedê me. Şixulê xesle erbe şûştinê dikim oto yıkama. Belê. Ji hevala re serkeftinê dixwazim. Em jî bo te serkeftinê dixwazin. Ji Egîd bitirsina wek navê xwe yî. Egîd me wî temaşa kir. We temaşe kiribû. Te behsa wî jî kiribû lê bi rastî min temaşe nekir. Te behsa wî kiribû. Taybetmendiyeke her sê pêşbazên me heye. Her sê jî alwî quncikî. Alwî quncikî bi ser ketin. Nizam çi kerametek li wî quncikî de heye. Gelo zam îro jî keramet wê derê de hebe tune be. Li cem ez jêr dibên quncikê Hemedê Fatê. Egît li wî quncikî de yî. Hûn amade bin em ê dest bi pêşbaziya xwe ya beşa fînalê bikin. Em amade ne. Qet kelecaniya we tune ha. Rastî mamosta min tune nizanim çima. Ehmediya te jî tune. Ez heta meriv ke aram bûm. Egît? Lê min jî. Ya te yê tune? Yanî zêde tune. Heye tabî zêde tune. Balkêş e. Yanî dema fînalê de pêşbaz wisa hinekî dilerizin wisa. Ya ewilî ez hatim pir hebûn dest û piyên wisa Ê ji ber ku cara ewilî bû tom bû hûn fêrî atmosfera stûdyo jî nebûbûn. Na na ev tiştekî erênî ye. Hûn amade bin? Belê. Û ger ku hûn jî li malê xwe li benda beşa fînalê bin, te guherê beşa fînala mehê dest pê dike. Ne hewceyê ji xwe ez qal bikim, ne were. Êdî hûn ji min çêtir dizanin, ji xwe ez qet nehatime wî alî, ez qet nizanim li wî alî rewş çi ye. Dibe ku rojekê ez jî rol biguherim, werim. Ez meraq dikim, rastî wî alîya meraq dikim. Ez pêşkêşvaniyê bikim baş e mamoste? Na na ne îro ez neamade me. Na na roja ku tu roja ku tu bûy pêş. Nizanim em ê pişikê bikişînin ka em binerin wê li kê keve. Hûn amade bin em ê dest bi beşa xwe ya fînalê bikin. Te guherê beşa fînala mehê dest pê dike. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan ne danekî xwarinê ye? A. Xurînî B. Esir C. Taştê D. Navroj. Egîd. Kîjan ne danekî xwarinê ye. Xurînî, esir, taştê, navroj. Yanî xurînî beriya xwarinê em ew dikin. Yani beriya ku tu tiştekê bixwî. Ez nizanim. Ez, yani wisa ez pêşkêşvan im, nizanim. Gotinê diya min tê bîra min mesela dibê cixarê xurînî neve. Dem diçe, Egîd. Ez dibêm a xurînî. Ne danekî xwarinê ye. Te got erê? Erê. Egîd dibêje a xurînî. Gelo rast e an na? Mehmet, mafê bersivê yê te ye. Mamoste danekî xwarinê taştê heye, yek ji wan e. Navroj jî ji bo yê nîvro tê xwarin ew e. Lê esir ne danekî xwarinê, ez dibêjim be esir. Te got erê? Min got erê. Mehmet dibêje be esir. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Esir ne danekî xwarinê, danê çay û qehwê ye. Rast e mamoste. Newre li gunda xwe bide ber siya xaniyekî, xaniyê kerpîça ye ji xaniyê kevir û çaya li ser êgir ne danekî xwarinê bû. Ez dibînim qey te tev li hev kir Egîd ji ber wê. Yana Tê rast bersiv bidaya. Hûn amade bin em ê derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin. Belê. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan tê cihê vala ku duayên kûçikan qebûl bibûna dê ji asîman noxta noxta noxta. A. Kevir bibariyana B. Nêçir bibariyana C. Hestî bibariyana D. Xwelî bibariyana Egîd! Ku duayên kûçikan qebûl bibûna dê ji asîman çi bibariya? Yani ez divêm C hestî bibariya. Te got erê? Erê. Egîd dibêje C dê ji asîman hestî bibariyana. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Ne were ku tu ayê kûçik ma wê çi bixwaze? Wê hestiya bixwaze ne were. Baş e, bi lezabesa derbasî pirsa sêyem dibin, min gotibû çi? Ji Egîd Bitirsin. bitirsin. Egîd te jî pir zû xwe wisa bellî kir ha bisekine. We temaşe kiribû? We bernameyê hevdu temaşe kirin? Me yê Egîd temaşe kirî. Ya Memet? Ê Memet ez negam Memet te yê herdu heva temaşe kir? Min piçek ya Ehmed temaşe kir. Çawa fînalîst in divê we temaşe bikira taktîk. Ya Egîd jî min temaşe nekir mamoste. Lê te gotibe Egîd. Kî di çi de lawaz e, kî di çi de xurt e, taktîk ne wisa ji bo taktîka. Bernama ku ez hatibûm te got Egîd dorê nade kesî. Nedida kesekî walahi. Ê Ehmed jî li wir bû dor nedida kesekî. Û tu jî li wir bû. Min dor dida mamoste. Ez wisa nilez bûm. Tew milet min gelek rexne kirin. Got Husên wisa bersiv zû dida te pê nedikir. Baş e em ê derbasî pirsa xwe ya sêyemîn bibin. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Alaveke ku xerat bi kar tînin. A. Dirêj B. Şûjin C. Derzî D. Tevşo. Egîd li Egîd e. Mamosta pirsê dikarî dubare bikî çavê min nabîne wan. Alaveke ku xerat bi kar tînin. Xerat. Ez te nabêjim xerat çi ye qusirê meze neke Egîd. Kîjan ji vana xerat bi kar tînin? Dirêj, şûjin, derzî, tevşo. Xerat kî ne? Ji kê re dibên xerat? Ê ku dixeritînin. De tevşo. Te got erê? Belê. Egît dibêje de tevşo. Gelo rast e an na? Saet xweş pîroz dikim. Xerat yaw dixeritînin lo ne were. Baş e, em ê derbasî pirsa xwe ya hêsan in ne were? Li gorî beşa fînalê pirsên wey destpêkê pir hêsan in. Ev hê lê lê ye. Ev lê lê ye lê lê. Wisa dilê xwe xweş nekin. Hîna hene me xwe di govendê de bihejînin. Ji bo beşa yekem bila pirsa me ya çaremîn bê. Ji bo ba û barana tevlihev tê gotin. A. Baricnî B. Bapûk C. Bapêç D. Banedar. Memet. Ji bo ba û barana tevlihev. Mamoste ez texmîn dikim ku bapûk ve lê ez ne bawer im ku yê texmîna min di wê ewê de bapêç nîne banedar jî nîne bapûk û barjinî. Dema te diçe? Mamoste A barjinî. Te got erê? Erê. Memet dibe A barjinî. Gelo rast e an na? Barjinî. Saet xweş. Spas mamoste. Wisa pir pê ne ewle bû. Ez ne ewle bûm paşê baba pûk hinkî min ew kir. Ne were. Erê. Pûk wextekî din e ne were. Erê wextekî din e paşê min ferq kir ku ez di rêya xirab da me. Saet xweş te pîroz dikim. We bihîst û li cem we çi dibêjin? Nizam viya te Egît? Nizam wala mamoste. Li ba we dibên çi mamoste? Li herêmên cuda tiştên cuda dibêjin. Ji ber ku herêmê me eyn e ji ber wê min pirsî. Erê erê ev ev peyv li cem me heye. Û pûk jî heye. Pûk ji bo berfê. Dema ew berfa Berfa ku pir tenik e wisa. Hûrik e ya. Hûrik e. Ku çav çavan nabîne were. Lê her du peyvên din ê ji xwe cuda ne. Em derbasî pirsa xwe ya pêncem bibin. Bibin. Ehmed, deng ji kozika te nayê ha. Ehmed niha hewl dide we biwestîne bila haya we jê hebe. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan cûreyekî genim e? A. Sergul B. Bergul C. Sorgul D. Soryaz Egîd. Cûreyekî genim sergul, bergul, soryaz, sorgul. Wala mamosta ez vir de tehmîna xwe bêjim. Yani bi rastî ti Te nebihîstiye ew kêminê gund tune bû ji ber wê ez vir de kêmasiyek min çêdibe. Ez dibêm bergul. Te got erê? Erê. Egîd dibêje be bergul. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û masê we kesekî jî vê neket. Ji ber ku we di demeke ne rast e pêl butonê kiriye. Mixabin. Em ê nikaribin mafê bersivê bidin we lê em ê mafê texmînê bidin we. Ehmed. A mamo. Tu ba. Me bigota Sergul. Te gota Sergul, Memed. Ez ya zanim mamoste me diçinî jî Sorgul. Sorgul it. Belê. Em binerin gelo kîjan cureyekî genim e. Sorgul. Min jî pir biriye aş. Li gundê me aş tune bû. Navê gundê me Girbelê ye. Ger ku niha Girbelî temaşe dikin, silav bo hemû Girbeliyan. Ez li Girbelê mezin bûme. Gundekî Qosera Mêrdînê ye. Em bi xirxirka, bi ereboka me genim ya jî me davêt ser pişta kera. Me ji Girbelê me dibir Hêşeriyê li wir aş hebû. Îja genimê Sorgul Dema genimçinînê diya min ji bavê min re digot Şêrîno digot tu genimê sorgul peyde bike ha ji bo nên. Genimê sorgul nanê wê xweştir bû nanê tenûrê. Îcar rast e ma mirov genim navê wê nebihîstibe me rê ji ku newsa. Egîd. Ji ber wê divê awantajên ku mirov çanda gund dîtibe Ew awantaj bû. Ê ev beş qediya. Bi genimê sorgul re ev beş qediya. Ne were? Erê zû derbas bû. Zû derbas bû. Ka em binerin rewşa puana çi ye? Me xwe di nav genimê sorgul de wenda kir. Mehmet bûye 3000 puan. Ehmed mixabin ji ber ku qet bersiv neda bê puan e û Egîd jî 4000 puanê xwe heye. Ê xweş diçe xweş. Ji bo min nexweş e. Na na kuro Ehmed rehet be te got ez çi te got ez mirovekî aram im sakîn im ne wisa. Ferq nîne yanî mamo. Heya beşa fînalê hîna pirs pir e ne were. Rast e. Ew ê ev tawlo pir sero bino bibe. Ez a navê min îşallah nexweş dibe çi bibira bibe ser xêrê be. Ji bo wê qet moralê xwe xera nekin û em bi lezabeza wek beşa yekem derbasî beşa xwe yê duyemîn bin. Amade ne? Amade ne. Û ger ku temaşevanên me jî li malê xwe bi hemû kelecaniya xwe li bendê bin, te guherê beşa duyemîn dest pê dike. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kîjan ne navçeyeke Meletiyê ye? A. Darende B. Şîro C. Keferdîz D. Xûx Egîd Kîjan ne navçeyeke Meletiyê ye? Mamoste. Tu çûyî Meletiyê? Ez çûme de lê navçeyê wan bi kurdî ez nizanim. Ez dibêm de xûx. Te got erê? Egîd dibêje de xûx. Gelo rast e an na? Saet xweş Egîd. Te texmîn kir. Wala min texmîn kir mamoste. Yanî xûx hinek cuda ji min re hat. Lê ew ê din yanî di azadiya welat de yanî ji ber Te pîroz te pîroz dikim saet xweş texmîna te xweş bû. Mirov divê texmîna jî baş bike ne were? Taybetmendiya vê bernameyê yek jê jî ew e. Divê mirov karibe baş texmîn bike baş vebijêrkan li bêjingê xe û em ê derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Mêr didin serê xwe. A. Kitan B. Kolos C. Laçik D. Kofî. Memet. Laçik ez ne bawer im a jina ye. Kitan straneke kitanê heye. Kitan kitan. Sîdar dibêje ez ne şaş bim. Kolos jî dikin piyê xwe ez ne şaş bim. Kofî. Mamoste ez dibêjim kofî. Te got erê? Erê. Memet dibêje de kofî. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Egît masa te vêketî mafê bersivê yê te ye. Ev pirs bernama din de jî hatibû pêşiya min. Lê bi awayekî din bû. Lê bi awayekî din weka te gotî mamoste. Xelas kitan açık. Ez dibêm a kitan tehmîn dibêjim. Te got erê? Erê. Egît dibêje a kitan. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Ehmed masa te veketî mafê bersivê yê te ye. Wala vî pirsa sanki ji min re jî hatibû ya mamo tişkî wisa. Ew îja îja ji nava bû. Cuda bû. Erê. Cuda bû. Îja veberşev nay bîram îja ez çer Ez ê bim be kolos mamo. Te got erê? Erê. Ehmed dibêje be kolos. Gelo rast e ana? Saet xweş. Saet xweş. Me nige şeytan, me nige şeytan şika inca. Te jî texmîn kir. Wala kum û koloz. Di strana Aram Tîgran da jê kofî xara Serhedê. Min got belkî. Tê kofî hem kofiyên Belkî jina Tamam kofî ji bo ku jin didin serê xwe û kitan kitana Kitana Dêrikê. Wa zavayê Dêrik ya me. Tu zavayê Dêrik ya? Erê wallah. Dibe. Nizanim yani. İşev nikar malê. Ez bî ez ji zavatiyê men dikim yani. Teqez xwesiyate bi kitane jî. Na çarik de serê xwe. Çarik e. E tamam tu çarikê zanî dibe kitanê jî. Ez pir ecele dikin. Yani pirs xweş bû. Mesela kitanê û tewca Mêrdînî ay lorê û zavê Dêrikî ya. Canê we sax be xem nîne kitan û hirbiyê jî li serê wê te dî girê didin. Ne were. Hûn amade ne ji bo pirsa sêyem. Erê. Belê. Ji bo beşa duyem bila pirsa me ya sêyem bê. Dema ku gulbang tê gotin kîjan bawerî tê hêşê mirov? A. Elewîtî B. Ezdîtî C. Misilmantî D. Zerdeştî Egîd Egîd dorê nade kesekî. Valla mamosta ev car pirs serî xweş bû lê çûyîn nexweş e. Nema ku Gulbang tê gotin kîjan bawerî tê hêşê mirov? Di kîjan baweriyê de ev gotin heye? Yani gotin gulbang. Yani ez bêm a elewîtî. Te got erê? Belê. Egîd dibe a elewîtî. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Te dîsa texmîn kir. Min kur de texmîn kir mamoste. Gul bank yanî Elewîtî zêde hanî ew kê dixin ya li temburê wan dixin yanî ew ji bo wan ekê tiştek pîroz e. Ez ser wir de min texmîn kir. Saet xweş, te pîroz dikim. Spas dikim mamoste. Em derbasî pirsa xwe yê çaremîn dibin. Amade ne? Erê. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya çaremîn bê. Ji kîjanî hem sabûn û hem jî qehwe tê çêkirin? A. Bindeq B. Kizwan C. Berrû D. Mazî Egîd Welleh dor nade. Ji kîjanê hem sabûn hem jî Qehwa kizwana û sabûna kizwana. Ez dibêm B kizwan. Te got erê? Erê. Egîd dibe B kizwan. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. We vexwariyê qehwe kizwana? Belê. Ehmed te got çi? Te qehwe kizwana venexwariye? Na ya ez ji ber xwe ketim ama te wisa got. Te berû jî nexwaribû. Ewelan berû jî nexwaribû. Ehmed, ji îşev diçî tamam peyda dikî ji ciyekî. Tamam. Erê. Ser çavê min. Qehwe kizwana bi şîr wisa baş dikelînî. Gelemperî jî mamoste Zaf ew dikin, pêşniyar dikin. Reklama neke Egîd. Egîd reklama neke. Çi hewceyî ma here kizwana bidin hevdû bikutin newsa û Were gundê me kizwan wê derê pir in. Newre sor dikin û di nav şîr de dikelin ji bo ji bo kuxikê jî baş e. Ji bo kuxikê jî baş e. Derman e. Em hatin pirsa xwe ya dawî ji bo vê beşê. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Di helbest û strana Ey Dîlberê de kî êdî kal e? A. Melayê Bateyî B. Elî Herîrî C. Ehmedê Xanî D. Feqiyê Teyran. Egîd? Strana Ey Dîlberê. Ez dibêm de Feqiyê Teyran. De got erê? Erê. Egîd dibêje de Feqiyê Teyran. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Strana wê zanî? Erê. Ê ka bêje. Min dilê xwe de got. Na dilê xwe na tê bi deng bêje. Mamosta bi Xwedê dengê. Te ka bêje lo. Li baxê min bo zivistan vay dilberê qemenale. Ev qada seva. Ew xwest. Qene te ciyê wê ku feqiyê Têran ê dîkale te wir bigota. Canê te sax be. Ne were. Feqiyê Teyran êdî kal e. Em binerin di encama beşa duyem de êdî rewşa puanan çi ye? Ahmed jî xwest bigêje we. Memed 3000 puan, Ehmed 750 puan û Egîd jî bûye 16000 puan. Wela em gere Egî ra çareserkî bibînim ama wisa nabe, dor nade me. Navê wî Egîd e û li quncika Hemedê Fatihî sekiniye. Û zavayê Dêrikê ye. Zavê Dêrikê ye jî mirov wan pirse. Çawa dilê wan digire. Erê na xwe. Îja heya dawiya bernameyê ez bên qey me deh caran navê Dêrikê bibîzim. Rast e. Wele tu xelas nabe. Yanî ez mez efû nakim. Xaltî, xalo ger ku hûn temaşe dikin. Xesiya wî xezûrê wî re dibêjin wisa? Erê erê. Îcar em hatin kudrê, em hatin pirsên sedî sedê. Yek bi yek em ê bipirsin. Memet, tu pirsa 100% dixwazî an na? Wala mamoste divê em bixwazin Egîd dike bi firê keve. Pirsa 100% dixwazim. Divê hûn Egîd basko bikin. Ne were? Baş e wê çaxê ji bo Memet bila pirsa me ya 100% bê. Kîjan ji bo perçifandina hevîr tê bikaranîn? A. Sodyum bîkarbonat B. Sodyum karbonat C. Soda D. Sodyum oksît. Mamoste. Dem tune ye, rehet be, ecele neke. Soda nîne dibêjin. Maya yanî lê navê elementî dixwaze. Te qet hevîr kiriye? Na wele diyan pir kiriye. Ehmed te qet hevîr kiriye? Na mamo. Egîd? Min kiriye mamoste. Min jî pir kiriye. Min jî pir hevîr kiriye. Xweş e. Ya mamoste ji sodyum bîkarbonat nêzikîm tê nizam. Ew bin hişê min de me bi rastî. Ji xwe re vebijêrka li bêjingê xe ji bo ku tu nelezîne, tu ecele nekî û xeletî neke. Pêşî te got çi teqez ne ew e? Te got ne soda ye? Min got soda nîne. Sodyum oksîd jî ez dibêjim ew jî nîne. Navbera sodyum karbonat û bîkarbonatê de ma min. Baş e te du vebijêr kiştin. Wê çaxê tu rehetî dikare li ser bifikire ya jî bang li zanînên bin hişê xwe ke. Sodyum karbonat. Gelo ew bû? Mamoste ez ê bêjim be sodyum karbonat. Te got erê? Erê. Memet dibêje be sodyum karbonat. Gelo rast e an na? Mixabin. Puanê te nîvco bûn. Tu dikare li vir raweste, tu dikare berdewam jî bike. Ez ê dîsa bersivê bidim mamoste. Kerem ke. Şiqa ewilî hatibû hişê min A bû, ez ê bêjim A sodyum bîkarbonat. Te got erê? Erê. Memet dibêje A sodyum bîkarbonat. Gelo rast e an na? Saet xweş. Sodyum bîkarbonat. Ango hevîr tirş. Ne were? Ya berê ew hat bîra min, nizam çi bû ez Nizam çima tu çûyî alî. Ez çûm aliyê dinê bi rêyek. Xem nîye te puanê xwe parast, puanê te li çiya xwe sekinî. Lê divê ku min rast bersiv bidaya yanî. Xem nîne ji kelecaniyê dibe ku ya jî ji ber navê wan nêzî hev in mirov tev li hev dike. Em herin cem Ehmed. E mamo. Ehmed, tu pirsa 100% dixwazî an na? Gerek bixwazim mamo. Gerek bixwazî. Çi ji ya re jî ne pirsgirêk ne. Ya her ro ya me ro. Ya her ro ya me ro. Baş e wê çaxê ji bo Ehmed bila pirsa me ya 100% bê. Kîjan ji bo şuştina cilan tê bikaranîn? A. Soda B. Sodyum oksît C. Sodyum karbonat D. Sodyum dioksît. Mama ez piçek bifikirim dibû? Piçek tu kar pir bifikire. Tamam. Ji xwe tu mirovekî aram e. Bê panîk, baweyekî sakîn dikarî bifikirî. Ez ser hêşa bûm bînim belkî jê tişkî jê derxim re ser. Ji bo şuştina cilan. Te cil şuştine Ehmed? Gele, bele. Mala xwendekarî dima me. Te te bi çi dişuşt? Me bi tirsûlê dişuşt, me bi sabûnê dişuşt. Bisek. Ez ê bêm sodyum nabise ya. Sodyum karbonat. Te got erê? Erê. Ehmed dibêje C sodyum karbonat. Gelo rast e an na? Saet xweş. Nivîsên ser pakêta hatin bîra te. Wexta min goreq dişûş min hat bîra mama. Saet xweş te pîroz dikim te bi vî awayî puanê xwe kirin du qat û em ê herin cem Egîd. Egîd puanê xwe nîvco nekî ha heyfa puanên te ne. Ya ka tu pirsê dixwaze naxwaze pêşî ez wê bipirsim. Na hevalê Mihemed got ku hevalê Egîd zaf difire ez ez zêde naxwazim bifirim mamoste ez qebûl nakim ew nakim naxwazim. Tu pirsa 100% Naxwazim. Naxwazî. Ama ez pirsê jî meraq dikim bi rastî. Hay lolo. Me negot. Em ê nebêjin. Egît inca tu ketî Yani destê ez me. bawerim dîsa soda. Em ê ser qayîşa te re nebêjin. Belê. Naxwazî? Na naxwazim. Naxwazî. Tamam. Wê çaxê em binerin piştî pirsên 100% yê Memet û Ehmed. Gelo rewşa puanan bû çi? Memet puanê xwe parast. Ehmed bû 1500 puan û Egîd jî ji xwe 16000 puanê xwe hebû û pirsa 100% ji me nexwestibû. Bi vî awayî em derbasî. Beşa xwe yî sêyemîn dibin ku pirsa wê yekem deng e. Em ê li dengekî gudarî bikin, piştî wî dengî kala ew ê dengekî çi were? Dengekî çawa were? Gelo ew ê dengê çi were? Peyva gelo çiqasî çelenge ne were? Peyva gelo. Gelo bê ka û kî bû ne bê yeke botî bû ev nayê hat ne deng ne ev e. Min got belkî Aram Tîgran bê. Te got erê beşa sêyemîn dest pê dike. Ji bo pirsa yekemîn bila dengê me bê. Ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Kawus Axa vê stranê li ser kê dibêje? A. Şêx Seîd B. Simkoyê Şikakî C. Şêx Mehmûdê Berzencî D. Şêx Şehabedîn Egîd. Stran dikarin godar kirin mamoste. Heval no bila deng jî were. Egîd dixwaze di ber re bifikire. Dema te heye ji xwe bi qasî 60 saniye niha 50 saniye te heye. 15 saniye te mane. Pênc saniye te mane. Mamosta ez dibêm A Şêx Seîd. Te got erê? Erê. Egîd dibêje A Şêx Seîd. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû û dîsa masê we vê neketin. Êdî bê Siûdiya we ye vêya. Dîsa em bipirsin wek texmîn Ehmed tu ba. Aqlê min da Şêx Mehmûdê Berzencî bû. Em binerin gelo Kawus Axa ev stran li ser kê got? Şêx Mehmûdê Berzencî. Ne were. Çayên te sax be Egîd. Egîd dorê nade kesekî. Egîd xelat bersiv jî di basa me jî vê nakeve. Çi Ê wele. dua kirî. Hûn piştî çikê baş baş hem baş pêlekêne û hem jî piştî lembê pêlekêne. Na. Wekû sîstem ku nexwîne vê nakeve ji xwe. Em ê derbasî pirsa xwe ya duyemîn bibin ji bo vê beşê û hêdî hêdî me ber bi fînalê ve biçin. Amade ne? Belê. Ger ku tebaşevanên me jî li benda pirsê bin ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya duyemîn bê. Nivîskarê Şerefnameyê Şerefxan mîrê kîjan mîrgeha Kurdan bûye? A. Bazîd B. Bedlîs C. Botan D. Soran Egîd nahêle. Nivîskarê Şerefnama Şerefnameya Şerefxanê mîrê kîja mîrgeha Kurdan bûye. Bedlîs, Botan, Bazîd. Soran Fatime. Bazîd Ehmedê Xanî ye. Valla neqaba Bitlis û Botanê de ma me dibên B Bitlis. Te got erê? Erê. Egîd dibêje B Bedlîs. Gelo rast e an na? Saet xweş Egîd. Mayê li cîkî di bin hişê te dimayî. Veya ne tenê texmîn bû. Saet xweş te pîroz dikim Şerefxan mîrê mîrgeha Betlîsê bû. Em derbasî pirsa xwe ya sêyem dibin. Diçe ha. Ber xwe bidin tiştekî bikin. Insan xwendiye tê de çi kiribe em nizanim. Niviş çêkiriye mamoste. Ez zû jî lê dixim dor çewî ye dereng lê dixim dîsa dor çewî. Îja nizanim ev Şensê zavatiya Dêrikî ya ye nizanim gelo. Ji bîr kiribû. Egît tu navê Em hinekî ji te re xweş bikin Egît. Mamoste tu were xezûr û xesewî niha li ber derî li hêviya wî bin. Erê erê. Ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Çiyayê Bêlî yê ku bi bermahiyên xwe yên dîrokî navdar e di nav sînorên kîjan parêzgehê de ye? A. Meletî B. Gurgum C. Dîlok D. Semsûr. Egît? Çiyayê Bêlî. Çiyayê Bêlî. Rastî ez bersiva wê nizanim mamoste. Texmînê te xurt in Egît, tu bi şens î. Mamoste dibêm de Samsur tehmîn dibêjim. De go erê? Erê. Egîd dibêje de Semsûr. Gelo rast e an na? Egîd ez heyranê texmînê te me. Çawa texmîn in? Her bijî saet xweş. Gelek spas mamoste. Û em hatin pirsa xwe ya çarem ji bo vê beşê. Amade ne? Belê. Ez bawer im hûn jî li malên xwe li benda pirsê ne. Ji bo beşa sêyem bila pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan navê komeke stêrkan e? A. Komika sêwiyan B. Komika rêwiyan C. Komika birçiyan D. Komika seriyan Ehmed? Îja min lambeyê mêze kir mama îja hekî di rêkî xweş riya min da. Ez îja pirsê bixwînim. Kîjan navê komeke stêrkan e? Ama ez evem komika sêwiyan. Te got erê? Ez car jî bixwînim bibore. Dor serê bernameyê de carî hatî ji min re ya jî bersiv. Ey dema te heye sî saniye te hene. Wala xwedê me. Ez neguherim mamo. Ve komika sêwiyan bû. Te guherê? Belê. Ehmed dibêje A komika sêwiyan. Gelo rast e an na? Saet xweş. Saet xweş mama. Te pîroz dikim. Sağ bî here bî. Kîjan pêşî hat hişê me re mirov weya bêje ne were. Her car weya mirov ber bi rastiyê ve dibe û gelek cara jî mirov naxapîne. Baş e em hatin pirsa xwe ya dawî ya vê beşê. Û piştre pirsên 100% û em hatin fînalê. Wele hûn pir lez bûn. Egîd ema xelas kir tew me nedî çawa derbas bû. Egîd beş jî qediya. Saet xweş. Amade bin ji bo beşa sêyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Kîjan ne çeşnekî wêjeya nivîskî ye? A. Mamik tiştanok B. Helbest C. Şano D. Gotar Egîd? Kîjan ne mamoste dikarî bixwînî? Kîjan ne çeşnekî wêjeya nivîskî ye? Mamik tiştanok helbest Gotar. C. Şano. Te got erê? Erê. Egîd dibêje C. Şano. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû. Ehmed masa te veketî mafê bersivê yê tê. Mama ez car jê bixwînim. Kîjan ne çeşnekî wêjeya nivîskî ye? Ama helbest ê nivîskî ye. Tiştanok bi deva dibêjin wek Ez ê bêm a mamik tiştanok mama. Te got erê? Belê. Ehmed dibêje a mamik û tiştanok. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Sax be ya Rebî. Ce kam tiştanokekê bipirsin. Ma me her tim pirsa bipirsin. E tam bipirse bira wer. Dipirsim ha. Bibe. Baş e. Dibe ten ten. Na na êdî vêya ne ji bo puanayê. Tenûra dadayî tije nanê badayî. Car jî bêjim ha. Tenûra dadayî tije nanê badayî. Car dibêje mamosta. Tenûr. Buton tu na heya sibê karî bifikire Egîd. Tenûra dadayî tije nanê badayî. Li çi dibin Qof, qof bû çi bû? Na. Ez bersivayê nabêjim. Ê yeka din. Hilindir, milindir, law ji bavê bilindir. Me fam nekir kî mamoste. Hilindir, milindir, law ji bavê bilindtir. Dirêj? Na. Ez bersiva wê jî nabêjim. Ê, bû di do. Sê hebin zê sê heba bipirsim paşê bersivê wan bêjim. Dibe? Dipirsim. Dibe mamoste. Yeka di jî pirsim. Ne were. Dibe mamê nav sala digere li qot û newala. Mamê nav sala digere li qot û newala. Oho! Tenûra dadayî tije nanê badayî gûz e. Ne were? Hilindir, milindir, law ji bavê bilindtir. Ê hêk Agir jî û dû. Hêk jî ji bersiva ê soriya ewil bima mo. Na. Nanê badayî wek tenûrê ye ma. Gûz ne wisa. Hilindir, milindir, law ji bavê bilindtir, ew jî agir û dû, agir û dixan. Dixan ji agir dizê lê jê bilindtir dibe. Rast. Û ya din jî mamê nav sala digere li qot û newala. Kûsî. Kîso. Ez jî ber xwe Ez jî pirsên sedî 100 bûn. 1000 bûn bana. Wala me derbas nekir. Em çi em çi bikin em bernameyeke tiştan Egî dikî ber xwe keve ber xwe telê bû neka. Na na bira. Ji xwe bernameyeke bi navê tiştanok heye ne wisa bernameya pelê. Hevalek me Em jin temaşe digere. nekiriye. Gund bi gund bajar bajar digere tiştanoka ew jî dipirse. Ê em binerin gelo rewşa puana çi ye piştî van mamikan. Memet 3000 puana da asê ma, Ehmed bû 9000 puan û Egîd jî bû 26000 puan. Memet te qet Na em bersiv te nedane bersiv neda meşê ji ber wê mafê te yê Pirsên 100% mixabin. Camêr dor nedan me. Erê wele camêr dor neda. Ehmed te bersiv dabû. Belê. Ji ber wê mafê te yê pirsa 100% heye lê em ê ji te bipirsin. Tu dixwazî an na? Ez ê bixwazim amo. Dixwazî? E. Wê çaxê ji bo Ehmed bila pirsa me ya 100% bê. Kesê ku cara pêşîn gihiştiye cemsera bakur a cîhanê. A. Robert Edwin Peary B. Roald Amundsen C. Robert Falcon Scott D. Umberto Nobile Kesê ku cara pêşîn gihiştiye cemsera bakur a cîhanê. Dema te heye tu bifikirî, ecele neke. Ez wana qet vî ber pirsê nizanim ama bi rastî jî ez bi. Ez gere bersiv bidim ne wer? Ê wa li pirs hatiye divê bersiv bidî. Dedi jokera tê tu pirsê biguhere tune li vir. Tenê piştî ku te yek bersiv da û şaş be û tu nexwazî berdewam bikî dikarî êdî vekişî li wir bisekine. Tamam. Bes ekî ser hêj hewa bibînim cara yekemîn dibe çi? Kesekî û cara pêşî gihiştiye cemsera bakura cîhanê. La ka çî jê tel dure oqa cemede oqa oqa. Tu xêrê re neçûyî wira. Ne were. Wele. Ku neçûya ev pirs çi çêne dibû? Ah wele. Na na ji bo zanistiyê ji bo zanistiyê gelek girîng e cemsera bakura cîhanê. Ji bo zanistiyê ez ê bêm Robert Falcon Scott Mamo. C. Belê. Te got erê? Erê. Ehmed dibêje Robert Falcon Scott. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû. Cematin cîkî dinê de. Aştira. Tu dikarî vekişî û tu dikarî hîn jî berdewam bikî. Ka yanî 31% ew ê me yê de. 33. Na mama lez ê bisekinim. Bisekine lez puanê xwe jê bi acil. Puanê te yî bi wê beşê tenê nîvco bûn ha. Erê erê erê. Lê tu dîsa şaş bersiv bidî wê nîvcotir bibe. Tu navkî ji nayê hêşê min yanî ez bêm wela dibe bi jêr qeda mama me car jî bersiv bida da. Qet tişkî nayê bîra min. Mafê te yî tu vekişe heye. Çû bira here lo. Tê bersiv bidî. Ez ê bersiv bidim mamo. Kerem ke. Ez ê bêjim Ez ê bêm Roald Amundsen. B. B. Belê. Ehmed dibê B. Roald Amundsen. Gelo rast e an na? Ax Ehmed ax. Ax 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 ax. Tu çem û çem çû. Wala çem û çem çû mamo. Ne pirsgirêk e. Ez qet xemgîn nebûm. Erê erê. Erê wî. Îja ez ê bisekinim. Tu dizanî. Disekinî? Ez bersiv bidim mamo a. Te got erê? Belê. Ehmed dibêje a Robert Edwin Peary. Gelo rast e an na? Ehmed te pêşî bû te axê çi dibû Ehmed? Ne pirsgirêk e. Baş bû em viya elimîn. Ne were. Canê te sax be. Xem nîne moralê xwe xera neke. Ne problem e. Puanê te piçekî kêm bûn. Lê ne xem e. Em herin cem Egîd. Egîd tu pirsa 100% dixwazî an na? Ez vê carê pirsê meraq dikim mamosta. Ez ji ber meraqbûyîna xwe dixwazim. Meraqa xwe dixwazî. Belê. Dixwazî? Erê. Ji bo Egîd bila pirsa me ya 100% bê. Wek kesê ku cara pêşîn li dora dinyayê geriyaye tê pejirandin. A. Kristof Kolomb B. Ferdinand Magellan C. Jules Verne D. Amerigo Vespucci. Aştere. Kesê ku cara pêşîn li dora dinyayê geriyaye. Wisa tê qebûlkirin, wisa tê pejirandin. Kristof Kolomb, Ferdinand Magellan, Jules Verne, Amerigo Vespucci. Vêga ser nava de em ê biçin. Kristof Kolomb. Te ev nav bihîstine berê? Na. Jules Verne hinek nas hat ji min re. Ew jî gelo ew e ne ew e? Çav bikim ya. Te pirs meraq dikir Egîd. Min pirs meraq kir min bersiva wî ya min zanî wisa. Ew kere. Mamosta ez dibêm ce. Yani çünkü yê ew ji min re tê ew e. Yani nêzîktir dibên ya sankî nav wisa ne xerîb e sankî ev e. Te got erê? Erê ez dibêm erê. Egît dibê C Jules Verne. Gelo rast e an na? Mixabin Egît. Mamosta naxwazim puanê xwe jî bixim rîskê ez vedikişim. Vedikişî? Erê. Ama bersiva wê hûn ê bidin dewsa vê carê. Heqem bersiv nedin zanî. Bersiva wî sanki ez dizanim. Min got heqe tu vê meraqê biçe Egît. Be, be sanki. Tamam tu vekişiya. Belê. Ku tu vekişiya be em texmînê hevalê xwe tenê bigirin. Mehmet çi texmîn dikî? Mamoste Jules Verne nivîskar e. Ew pirtûka wî jî hebû. 80 roja da. Erê di bin deniza da jî dizam çend fersa. Amerîko Vespucci Amerîka keşif kiriye çiye wê derê. Me Magellan jî ez ne şaş bim li Efrîqayê Umît Burnu dîtiye Christoph Kolomb. Tu wisa texmîn dikî. Ehmed tu kê texmîn dikî? Berdîna mekela mamo. Ji xwe berê erê me wisa gota. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Magellan bû ne wisa? Ez ji bîr nakim. Qey vê pirsê nas ji min re ya. Ez ya ji bîr nakim. Teqez te zanîbû lê nehat bîra te. Te xwendî yanî te ya li ciyekî. Elbet me xwendiye lê ji hişê me de nemaye. Di hişê te de nemaye. Ne xem e. Ê em hatin beşa fînalê. Em binerin rewşa puanan çi ye? Memet hîn jî 3000 puanî de ye. Ehmed bûye 5250 puan û Egîd bû 21000 puan. Bi vê rewşê em ê herin beşa fînalê. Yanî rewşa fînalê dibe ku ev tablo ser û bin bibe ne were? Wala beşa fînalê Egîd Egîd me dî şahid kiriye wê. Em şahid bûn wala mamosta. Ser û bin bû. Beşa fînalê her pirsek ji ber ku 10000 puanê xwe heye. Egîd ku dorê bide me. Ku dorê bide me. Ji bo wê bilezînin bine. Di vê beşê de bila haya we jê hebe. Mase derbasî masê din nabin dema ku xeletî hebe. Bila haya we jê Ew jî ji destê me çûn. Na na wisa yekcarî jî xwe bêhêvî nekin. Hûn amade bin? Te got erê beşa fînalê dest pê dike. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya yekemîn bê. Navenda Mîrgeha Erdalanê kîjan e? A. Merîwan B. Kamyaran C. Sine D. Şîno. Egîd? Mamosta li vir de mafê me hene? Mafê we heye ez bêjim. Belê. Ez ê bêjim çawa? Stratejî di vir de tê. Erê erê. Li vê dira te pirs neecibandibe tu 5000 puanê xwe feda dikî pirsê didi guhertin. Ev jokerek e. Tamam. Na tu dibê 5000 puan pir zêde ye xêr e çi bikim ja ew pirsa were ez wê jî nizanîbim bele heq diçe. Tu dikarî bêje ez vebijêrkek xelet yanî şiqek xelet jê derxim 2500 puanî. Tamam. Te derxist dîsa tu baş nizane tu dibê ez yeka dî jî derxim dîsa bi 2500 puan. 5000 puanî te diçin li ortê tenê du şiq dimînin. Pirs yani pirsek wek fînalê bû bi rastî. Heta na jî min neyêtî kesekî pirs daye guhertin. Ve bi jêrka jê didin avêtin piranî. Min ew jî ne nesîbê min belê. Qêmişî qêmişî 5000 puanan 5000 puan di beşa fînalê de muhîm e ji xwe ber ku. Rast e. Merîwan, Kamyaran, Sine û Şîno. Mamosta dixwazim vebijêrkekî bavêjim. Ji bo Egîd bila vebijêrkek xelet jê biçe. Şîno jê çû. Merîwan, Kamyaran û Sinne ma. Te ev bajar bihîstine berê navê wan? Na. Na wala. Mamosta bila vebijêrke de din jî here. Ji bo Egîd bila vebijêrkeke din ya xelet jê biçe. Merîwan jî çû ma Kamyaran û Sine. Ev zimanê min ew Erdelan tam li ku bû mamoste? E kwa ho, ma ji xwe wê dipirse. Yani herem olarak li ku bû? Kuro wê dipirse, tu çawa ji te re bêjim Egîd? Mamoste ez dibêm ce Sinê. Te got erê? Erê. Egîd dibêje ce Sine. Gelo rast e an na? Saet xweş. Îca ez bejim li ku ye? Sine li Rojhilatê Kurdistanê. Ne wisa mamoste. Divê li ku ye? Pirs ew e ji xwe. Merengî bi dizîka dipirse. Wisa eşkere eşkere ha. Kuro tamam em her du dê Mêrdînê kopya me bavê xwe wî. Saet xweş te pîroz dikim. Spas mamosta. Qene te dîsa 5000 puanê xwe paş te anî. Hûn amade ne hevalno? Belê. Hûn dibînin çi dikine? Ez stratejiya xwe eniyê dora dinê dike. Dîsa heman tiştî dikine ha Egîd. Ji ber wê hûn jî hewl bidin bilezînin. Amade bin ez ê pirsa duyemîn bixwazim. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya duyemîn bê. Romannûsa ji Başûrê Afrîkayê ya ku di romanên xwe de cih daye polîtîkayên nijadperest ên rejîma apartheidê. A. Nadine Gordimer B. Grazia Deledda C. Simon de Beauvoir D. Simon Weil Egîd nahêle. Çawa refleks Egîd? Romanûsa ji Başûrê Afrîkayê ye ku di romanên xwe de Xwe dizanin dem tune ye, ne hewcî ecele bikî. Polîtîkayên nijadperest ên rejîma Aspartê. Romanûsa ji Başûrê Afrîkayê. Yani ez neqeba dişi qada me mamoste. Kîjan? C û D de. Simon de Beauvoir û Simon Weil. Yani ez dîsa eynî taktîk bira vebijêrek here mamoste. Ji bo Egîd bila vebijêrkek xelet jê biçe. Yani ez yeke din bixwazim ez bihar mev car jê A biçe vê carê. Ne diyar e mirov nizane. Sîstem e, otomatîk. Yani ne li gor tiştê ku tu niha diaxivî. Ew me sîstem me nabihîze. Rastgele yekê jê davêje. Mamosta dibên bira vebijêrkek din here. Ji bo Egîd bila vebijêrkeke din ya xelet jê biçe. Hew nema jê diçe Egîd ew xwest. Mamosta ez dibêm a Nadine Gordimer. Nadine Gordimer. Te got erê? Erê. Egîd dibê a. Gelo rast e an na? Saet xweş. Te pîroz dikim. Sağ be mamoste. Simone te dît di nav wek hevbûn ê paşê min fikrî yanî yê Afrîkayî yanî navê wan hekê zêdetir yanî wisa nêzîk hev in. Yanî xwendina wan, nivîsandina wan mesela yê ce hinek dûvdirêj bû yanî çû aliyê Amerîka wan dera. Fransizî sanki Simon de Beauvoir. Ê navên Fransizî ne. Xweş niha dorê nade kesekî. Taktîk xweş in wisa vebijerka xweş li bêjingê dixî. Xweş texmîna dikî. Saet xweş te pîroz dikim Egîd. Sağ be mamoste spas dikim. Ma sê pirsên me ji bo beşa fînalê û vê rastiyê jî hûn vê heqîqetê dizanin ne were dema ku qet pirsekê jî nebersivînin rast hûn mafê pirsên 100% nikarin bistînin bila haya we jê hebe. Bi xemgînî ez vê heqîqetê bi we re parve dikim. Wer xuyayê dorê nade kesekî lê dîsa hûn qet demoralîze nebin û dev ji butonê bernedin. Amade ne? Belê. Ger ku temaşevanên me jî li benda pirsê bin, ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya sêyemîn bê. Wezîrê Napolyon ê ku di dîroka siyasetê de bi dek û dolabên xwe navdar e. A. Robespierre B. Winston Churchill C. Jean Paul Marat D. Talleyrand Ehmed? Çok şükür. Ez soruya bixwînim ama. Dê ji ecele neke tamam. Ben ji ecele nakim. Churchill zaten ne vezir, nabe vezîrê Napolyon mamo. Ana vezîrê Napolyon dipirsin ne wer mamo? Erê. Sorry ew dipirsin. Erê erê wezîrê Napolyon ê ku di dîroka siyasetê de bi dek û dolaban tê nasîn. Winston Churchill di şera cîhana duyemîn de zaten wezîrê ê bû, ê Îngilîziya bû. Ez ne xelet bim. Û Napolyon jî ta derdiyê kê derê ev. Ya jê avêt. Ez jî taktîka Egîd ew bikim bikar bînim wala min zekim çawa dibe em vebijêrkî. Vebijêrkek xelet dixwaze jê biçî. Em yekê jê bavê mama. Ji bo Ehmed bila vebijêrkek xelet jê biçe. Yek çû. Yekê jî ma avêt wisa te. Te kîjan avêtibû? Winston Churchill avêt. Dema wan ne yeka yanî. Ê wê çaxê man du heb. He ma du heb. Ez ê yeka dinê jî jê bavê. Da bise mam ez ê bersiv bidim. Wele. Ez ê bêm Jean Paul Marat mamo. Te got erê? Erê. Ehmed dibê C. Can Paul Marat. Gelo rast e an na? Teqez jî ez pê nehesiyam. Mixabin Ehmed. Ji xwe maf derbasî masê din jî nabe. Lê texmînê hevalên me. Memet, bi te? Awê ku Ahmed got Winston Churchill ya yê Îngilîza bû ya Emerîkî bû jî dema şerê cîhanê yê duyemîn de şiqa deyê dimîne texmîna me yew be. Egîd bi te kîjan e? Yani wek mamosta Mehmet got ez jî dibêm de. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Talleyrand. Ama gazê ve birjek jê bavê me Weston jê bavê fikra ya kira ya me jê bavê ta. Ne pirsgirêk. Te karî bû bida avêtin ka bê çi dibû. Belkî jî cem çiye. Sîstem davê mera nizanî ja. Sîstem davê rast e mirov nizane. Cayên te sax be xem nîne em hatin pirsa xwe ya çarem û ber bi dawî ve diçin. Ne were tiştekî bikin. Pirsek jî bata min bes. Ne were. Ji xwe puanê egîd bi firê ketine. Em ji xwe êdî nagîn. Ger ku amade bin ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya çaremîn bê. Çemê ku ji bo Hîndiyan pîroz e û li gor baweriya wan bi tu awayî qirêj nabe. A. Pêncav B. Ganj C. Îndûs D. Brahmaputra Ehmed req reqa bûtona yê. He, kelejanî çêbû mama. Mamo ganj bû, ne xelet bûm ganj gire. Çemekî çemekî ji bo Hindiyan pîroz e li gor baweriya wan. Ez ê bêm ganj mamo. Yani li cem wan pîroz e ganj. Erê Îndû jî were ye ganj ez bim zêdetir were ye. Te got erê? Erê. Ehmed dibêje be ganj. Gelo rast e an na? Saet xweş Ehmed. Saet xweş ma. Ganjê puan bite da qezençkirin. Mehmet îca dora te îro. Ne were? İnşallah. Pirsa dawî ye, haya we jê hebe, ji xwe we her duya bersiv daye, lê nizanim rewşa puana çi ye ka pêdivî bi sedî sedê heye an tune ye, lê Mehmet hewce ye ji bo mafê sedî sedê vê pirsê rast bibersivîne. Hûn amade ne? Belê. Û ger ku temaşevayên me jî bi hemû kelecaniya beşa fînalê li benda pirsê bin, ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Li gor texmînan bi şewba Spanyayê ya ku di navbera salên 1918 û 1920 an de belav bûye çend kes mirine? A 50 milyon, B 40 milyon, C 30 milyon, D 20 milyon. Egît? Ehmed dilî û rehet nabû wisa çend cara lê dixe. Dora dinê werbû ya me pêşê pêlê kiribû min dû re pêlê kirin min got belkî wisa bû. Şeva Spanyayê de. Pirsa dawî bû ne wisa mamoste? Pirsa dawî ya Egît wala xelas qediyan. Qediyan. Dilê Egît heye dewam bikin. Dilê wî rehet nebûye. Heta sibê jî em bilezin ez dibêjim ê sira butonê neyê min. Neda te ji xwe wa dor. Yani di vir de 40 milyon insan sanki dûr de vê şev mirin. Bira vebijerkek here mamoste. Vebijerkek xelet bila jê biçe. Belê. Ji bo Egît bila vebijerkek xelet jê biçe. Yani hê be 40 milyon wisa ew tir tê ji min re. Di sala de nexweşî pêk hat. Mamosta ez dibêm 40 milyon. Te got erê? Erê. Egîd dibêje be 40 milyon. Gelo rast e an na? Mixabin Egîd. Vê carê nebû. Ne were? Belê mamoste. Ji xwe derbasî masê din nabe. Em texmînê we bipirsin. 20 milyon mamo. Fikreka min tune lê 50 milyon. Em binerin gelo bi şewba Spanyayê çend kes miribûn. 50 milyon. Du salan de ew ka însan. Erê, bi nav û dengê şewba Spanyayê. Êh, pirs qediyan. Em binerin gelo rewşa puanan çi ye, pêdivî bi 100% heye an tune ye. Memet, mixabin 3000 puana de ma, Ehmed 12750 puan û Egîd jî 29500 puanê xwe heye. Yanî pêdivî pêdivî bi sedî sedê tune ye. Ne were hevalno? Tune ye. Mixabin. Egîd perîşan kir. Walla. Çepikek ji bo Egîd. Henek li alîkî xweş li ber xwe da. Ne were? Nehişt. Bi rastî jî dor neda. Bi rastî hevalê Egîd pîroz dikim. Hevalê Ehmed jî gelkî serkeftî bû. Ji bo derfeta ku we da me em hatin wê dera em pir kêfxweş bûn. Ji bo kedkarên we jî qemeraman bigire heta rejî wî, derhinerê wî û spasî ji bo Tu benda vê encamê bûya? Ya bi rastî min got belkî hinek Mesele hinkî butonê de ne wisa bê Siûdiya Min got belkî hinkî ez li butonê dim duya di wî warî de şansê min hebe lê hevalê Egît rê neda me mala wî ava. Bi hatina vir ez pir kêfxweş bûm. Em jî pir kêfxweş bûn ku careke din Bêjim mala we ava. Ate avatir beşa fînalê dîsa tu mêvanê me. Ehmed. Efendim mamo. Dawiyê te li ber xwe da lê Wala me mixabin tekoşîn dîsa kêfxweş da em negehin Egîd car jî. Negihaşt Egîd. Canê Egîd sax bû. Wala mamo wekî heval me me jî got em gelek kêfxweş bûn ji ber vî bernameyê em dema me pir xweş derbas bû yani ez pir kêfxweş bûm ez. Em jî kêfxweş bûn. Sax bî her hebin. Enerjiyek wê pir wisa cuda hebû em kêfxweş bûn. We şên kir beşa fînalê. Ê Egîd ka tu jî tiştekî bêje em ê paşê diyariya te bidin te. Yanî bi rastî her du heval jî naskirina wan a kê beriya her tiştî pir xweş bû. Çimkî beriya bernameyê me bi her du hevala jî me gelek sohbet kir. Me hevdu nas kir, bi nasîna wan a kê ez gelek kêfxweş bûm. Û ji bo bernameyê jî yanî bername bernameya me ye, ya gelê me ye, ya me hemiya ye. Erê wele dor nede kesekî. Na na vî bernama avî gotina xwe. Egît em dibeşin bernama te ye wele ne ya gele. Ce ya gelê û ya te ye. Avî gotina xwe kir dilê min girt mamo. Buton yê te ne, şans yê te ye, vebijêrk yê te ne, puan yê te ne. Pêşniyariyeka Vay xelat yê te ne. Pêşniyariyeka me heye Egît dixwaze bila butonê jî xwe re vebane. Ey te pîroz dikim Egît wele Gelek saet spas xweş. dikim heval. Sax bin. Ji hevalê kameraman, hevalê produksiyonê de xebat dikin. Ji wan teva re yek yek cuda cuda spas dikim. Ji we re serkeftinê dixwazim. Sax bî em jî ji bo te serkeftinê dixwazin û em ê xelata te bidin te. Çepek ji bo Egîd spas te pîroz dikim. Spas bo we jî ku careke din me hûn westandin ji bo beşa fînalê hatin vêra mala we ava. Bernameyeke têr bi kelecan û bi kêf bû aqûbet li bernameyên din beşên wan î fînalê. Lê nizanim ez dibînim qey li ser wê masê xwendine tiştek heye li wê dira. Fînala fînala jî heye gelo mamoste? Fînala fînala tune yê na. Ya meha heye. Tiştekî wisa hebe em egît naynin. Em em ê îşekî bînin serî wî. Em bêjin xez mala mala xezûranî yû re bêjin bila îş mîş yere derxin. Xesiya xezûrê re bêjî temam mamoste. Mala we ava. Mala we jî ava mamo. Belê temaşevanê din. Careke din em gihîştin dawiya beşa fînala vê mehê. Te got erê bi hemû kelecaniya xwe ew ê bibe mêvanê mala we. Heya bernameyeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Dembaş.